بلبینرین هنجاف دمک درێژە ji bo YPJ çalekiyên piştavaniyetên li darxistin her di nava vê çarçoveyê de pêngava piştgiriya ji bo YPJ vê carên navenda Hilala Zêrîn li bajarê Qamişlo çalekiyek li darxist jin û şervanên YPJyên ku beşdarên vê çalekiyê bûne jê piştrast ku mafê YPJ di destûra Sûriyeyê de mafekê herî rawaye di heman demê de destnîşan kirin ku ew ê ji dû pêkanîna vê dozê ya piştavaniya YPJ û mafê wê jî venegerin. Em hatine ji bo şanoyê ku pêşgiriya YPJ işte hebûna YPJ temaşa kirin. Ez xwazim hinekî hestê xwe ji bo işte wek jinekê YPJ wek jineke ku işte parastina bajarê xwe ji bo gelê xwe bînim ser ziman. Hanî em meyze dikin mesela pir êrîş û işte dibêjin ya noqtu tafê dijmin işte hevaleke jin e hevaleke YPJ ye. Ji ber vê jî yanî ev qasal me berxwe da û tabî em ê berxwe jî bidin. Wek hevalên YPJ hebûna xwe tenê wek nav yanî nabînin yanî mesela pêwistiya vê gelî bi parastin işte dema êrîşa dijmin çêbû wek parastina gel em viya xwe de dibînin û tabî ev erka me ye û jiyana me de mecbûriyet e ku işte em gel parastin yan bajar parastin işte bajarê xwe nedan dest dijmin. Zim bêjim yanî heger rastî jî gelê me an jî işte ciwanên me ne li piştê me bin yan jî ne li kêleka me bin tu carî yanî em jî nikare rê xwe bimeşin an berdewam bikin. Yanî ez bang li hemû ciwanan dikim hemû jinên ciwan dikim ku işte li kêleka me bin û em bi hevdû re bimeşin û tu carî ji bo piştgiriya Quwetê me ya Eskerî YPJ ev demek dirêj heye em derdkevin hem kolana piştgiriya wan dikin hem meşa hem daxuyaniya ji bo vê yekê em wek dayîk taybet wek dayîk ji ber hem keçê me ne hem eskerê me ne wek jin ji bo vê yekê em piştgiriya wana dikin ji ber destûra Sûrî de em dixwazin wek Quwetê me ya Eskerî YPJ em wana wek got bê destûrê de em mafê wana misoger bikin ji bo vê yekê jî em heya nokta dawî wek jin wek dayîk em ê piştgiriya xwe bidin Quwetê xwe ya Eskerî jin em ê piştgiriya wana bikin û em ê li pişta wana bin slogana me ewil û dawî ji ber jin jiyana azadî û ji ber yanî bê jin jiyan nabe rastî.